Belê bîneran mijara penaberan bi taybetî jî ki li Tirkiyeyê kiş mijarên germ e. Taban gelek caran ev mijare bi taybetî jî li salên derbas bû wek pirseke siyasî hatiye bikarînan. Bi taybetî jî 2015 dema ku rê li koçberan hatibû vekirin hatibû dan ku biçina welatên Ewropa bi milyaran dolar dest Tirkiyeyê keftin li dûr vê yekê. Kemal Kiliçdaroglu bi bawer e ku ew ê bigihine desthilatê û dibêje jî em ê koçberan hemiyan li Tirkiyeyê derbixîn, bêjîne herê bi welatê xwe vegere. Doktor Zara Saleh akademîsyen li bajarê Birmingham li Brîtanya digel me ye. Doktor dema te baş be taben tu dizanî CHP li Tirkiyê li vê dawiyê gelekî biya xwedî cemawer bingehê wê gelek berfireh bûye. Bo nimûne şaredariyên Stenbolê, Îzmîrê, Enqere hemû di destê wê de ye. Yanî di waqe de ew deselateke fiîlî ye li Tirkiyê. Kewata eger bi fermî bibe deselateke bi bandor gelo bi dîna te ew sûzên ew diden wê koçberan hemûyan li Tirkiyê derbixin? Îmkaniyat heye? Belê silav bo te bo hemû bîneran e. Helbet weke te jî di destpêkê de axaftina xwe de anî ziman kaxeta penaberan her ew kaxeteke siyasî hate bikaranîn. Yanî Erdogan xweşik ev kaxet bikar anî em tev de dizanin yanî heta niha ew hevpeymana bi Yekîtiya Ewropa re 6 milyar euro standin ji wana ji bo xwedîkirina wan 3 milyon dora 4 milyon penaberên Sûrî wekî dî jî ew her dixizne bin fişarê de ku wê sînora vekê li pêşiya wana bo herina Ewropa. Ev yek ya di dua axaftinên Kiliçdaroglu ew jî dikeve bin vê wateyê. Ew dizane ku îro li Tirkî di krîzeke siyasî û aborî de ye gelekî û miletên Tirkî bi xwe yanî hestekî gelekî berz ê neteweperestiyê li cem we hatiye nîşankirin dijî penaberên Sûrî. Ji bo ku karibê dengê van kesan nêzîkî xwe bike wan pê AKP û Erdogan bişkêne di va bijartinên dora sal û nîveke dî yanî 2000 û havîna 2023 de wê bê vê axaftina hay ku bêhtir li hestan dixê hestên neteweperestiyê hestên dijî penaberan ji bo karibê bêhtir denga bistênê ez ez bawer nakim wê wilo kar bênê weke ku ew dibêjê dibêjê ez ê ji ber ku gelek yanî gelek hokar û faktorên din hene ku hevpeyman hene bi Yekîtiya Ewropa re wekî dî jî yasayên navdewletî hene ji bo mesela penaberan û ew jî gelekî yanî sûd ji va penaberên Sûrî digirin yanî yanî Belê doktor taban tu zanî penaber ev e mafê wan hene. Di çarçovê muahedatê nêvdewletî mafê penaberan heye. Kesek demê welatê wêran dibe, şer hebe, ew hewara xwe bi welatekê dibe wekû însanî diviya teamul gel bête kirin. Lê gelo Tirkiye çi di çarçovê rêsa û yêsayên nêvdewletî serederiyê digel pirsa penaberan dike? Taybetî jî penaberên Sûrî eke em bêjin ku bi milyonan li wir in. Tirkî bêhtir sûd ji va penabera wergirt. Yanî ji alîkî ve gelek pere wergirtin ji Yekîtiya Ewropa û ya ji alî dî ve ev penaberên ku îro li Tirkî dijîn, Tirkî tu pere li ser wa serf nake, xerc nake. 3,600,000 li wir hene li gor yanî li gor yanî jêderan gelek jêderan yanî dora 150,000 tenê hatine qeydkirin li wê dê. Yanî alîkariyên gelekî yanî weke bi kurdî dibêjin ji laş hemû ji ga tenê guh digihê wa penaberan. Ew penaberên Sûrî bêhtir ew bi xwe kar dikin, gelek pere xistine, invest kirine li Tirkiye. Yanî Tirkî bi xwe wa yanî îstiglal dike di aliyê 10 heta 12 saeta wa bi kar têne bi baceke gelek yanî perene gelekî kêm ji bilî wê jî ji xwe weke me gotî gelek pere li ser wa distênê yanî weke belkî tê bîra te Erdogan bi xwe got di axaftina xwe de got me heta niha ji Yekîtiya Ewropa re got me 40 milyar ser Sûriya xerc kiriye me pere yanî ev ev hemû ez bawer dikim yanî bi şêweyeke gelekî gemarî Van kaxeta penabera bi kar tênê heta roja îro yanî. Yanî gava ku Efrîn dagîr kir wî çaxê jî got ku ez ê va penabera Sûrî vegerên me cihê wa ez ê devereke aram çê bikim ji bo ez wan ber nedim bi aliyê Ewropa de yanî ji bo bêhtir pere wer bigirê ji. Ji Yekîtiya Ewropa û ev kaxet dîsa bi kar anî. Yanî ev leyîskeke siyasî ye, hişkere ye. Yanî ji hemû aliyan ve ne tenê ji Erdogan ve yanî Kiliçdaroglu jî vê kaxetê bi kar tênê. Ji xwe ew Bahçelî jî ew axaftinên wî tund hebûn dijî penaberan. Yanî ev ew û ew bûyerên ku vê dawiyê çêbûn li Tirkiyê dijî penaberan bi rastî hişt ku ev nêzîkbûna hilbijartina wê ev kaxet gelekî bêhtir niha wê bi dijwartir bibe ev propaganda. Belê taban pêleke koçberiya yên Efxanistanê jî der çûne Tirkiyê. Doktor taban bi hezaran penaberên Efxanistanê jî bi sedema rewşa vê dawiyê hatine Tirkiyê. Yani tu vê pirsê çawa dibînî gelo wek te gotî jî hestê neteweparestiyê beramber van penaberan gelek bûye. Bi milyonan penaber jî li Tirkiyê hene, li metropolên Tirkiyê, li hemû deverên Tirkiyê belav bûne. Kewate eger ev hestê neteweperestiyê her berdewam be, heke karvedana penaberan jî hebe, gelo wê rewş çawa bête kontrolkirin? Ez bawer dikim yanî di vê demê de wê ev hestê berzbûna va hestan wê gelek bandora we bandoreke nerênî hebe li rewşa penaberan. Yanî penaberên Efxanî jî ku îro gelek li wana ji wana li ser sînorê Îranê sekinîne. Tirkî niha dibêje ez wa derbas nakim yanî Tirkî dixwaze weke yanî weke nameyekê bişîne ji Ewropa re yanî yanî ku karibê hinekî yanî kaxeta Efxaniya jî bi kar bêne yanî îro hemû welatên Ewropiya yanî hin axaftinê wî bi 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 serokê Brîtanya Wezîrê Brîtanya re jî hebû di vê derve ser mesela Efxaniya. Ew dixwaze vê kaxeta Efxaniya jî îro bi kar bêne ji ber ku bûye ketiye rojevê de heta jê tij loma em dibînin ino ew Efxanî jî li ser sînor mane di navbera wa û Îranê de yanî ew eynî eynî pê proses tê dubarekirin yanî gava Sûrî jî bûn ew ew pêvajo pêk hat. Tirkî bi kar anîn niha jî kaxeta Efxaniya jî lê ez bawer dikim yanî wê rewş bi tevayî wê ev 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 pirsgirêka penabera bimênê lê van sala bê de demên nêzîk de wê gelekî Qelenê wê bê danîn ji aliyê penaberan e, çi Sûrî bin çi Efxanî bin ji ber ku wê hemû aliyên siyasî çi muarezeya Tirkî çi Erdogan wê bi kar bênin vê kaxeta ha wê qelenê wê jî ev xelkên yanî penaber bidin. Belê Doktor taban li Tirkiyê li gor rapirsiyên têne kirin ku me li serî de jî behs kir metropolên Tirkiyê hemû destê CHP'ê de ne yanî dibe ku hevsengiya hêzê bête guhartin CHP bikevîte desthilatê de kewata ew sûzê dide Ku bo nimûne bi milyona penaberên Sûrî vegerîne welatê wan, ke wate eger tiştekî wisa pêk hat, ev penabere bo welatê wan bête bêne vegerandin. Welatê wan jî tu zanî niha rewşa wê çawa ye. Gelo wê çi çêbe tu nabanî wê karesateke mirovî ya metirsîdar dirûst be? An dê rewşa asayî be fêlen dikarin? Ez bawer nakim yanî îro eger em vegerine gelek raportên Netewên Yekgirtî hemû jî dibêjin vegera penabera li Sûrî îro metirsiyekê ser jiyana wa dike. Yanî em tev dizanin Rûsya bi xwe dixwaze geleka vegerênê dikê vê dosyeya guftugoyên pirsgirêka Sûrî de Vegerên deverên rejîmê lê lê heta niha dever ne aram in û metirsî heye. Gelek têne gavat vegerin, binçav dibin, têne girtin, hinek têne kuştin. Tirkî gava yanî Tirkî gava Erdogan digot ku ez ê wa vegerênim wan deverên bakur yanî deverên ku Kurdistanê Efrîn bê, Serêkaniyê bê ji bo ew guhertineke demografî çêbike. Lê CHP ez bawer dikim ew dixwaze ji berê niha jî daye xuyankirin ku ew dixwazin pêwendiyan li gel rejîma Esed vegerên, pêwendiyan bibin bi şekilekî normal ku êdî ev penaber vegerin yanî ew ev e lê ez bawer nakim wê bi wê şêweya ku ew dixwazin ji ber weke Te jî yanî ziman hin mafên penabere jî heye. Kesek bi zorê nikare wa vegerênê. Dî ege ev tişt hat û çêbû dibê krîzeke nû tê rojevê. Gelek yanî gelek faktor hene di vir de ku dihêlin ku ev pêvajo nebû bi hesanîbûn û ji xwe yanî encamên hilbijartina wê bêhtir diyar bikin ka ev mesela wê çawa. Pê paşeroja wê çawa bê wê ku ve here yanî ne ne Çawa te çawa bînî Doktor Taban Tirkiye kişan welatan ku zartorîn bandor li ser Sûriyê hebûye taybetî Bakur û Rojhilata Sûriyê. Kewata eger hilbijartinên Tirkiyê bêne kirin tu çawa bînî gelo fêlen wê tewazuna hêzê bête guhertin, fêlen wê Erdogan li desthilatê bê dûrxistin yan dê her bimîne? Bi rastî yanî weke tê naskirin ji wan gelek rêpirsîn û gelek tiştên ku derdikevin ew rêjeya Erdogan yanî gelek kêm e yanî yanî gelek kêm e eger em vegerine 2018 berê wê û li aliyê dî jî yanî ev divegerê ser Ev rikberiya Tirkî yanî rikberiya Tirkî îro CHP baş xwe xurt kiriye. Eger e karibê wan partiyê din jî ê rikberiyê û Kurda jî nêzîkî xwe bike, pirsgirêka Kurdî jî xweşik zelal bike di hundirê Tirkî de çareseriya wê bi şêweyeke demokrasî bi şêweyeke baş bê. Di vir de ez bawer dikim wê AKP yanî Erdogan wê nikaribê Ê desthilatdar desthilatdariyê bike ji xwe bi tena xwe her her wê nikaribê yanî li gor tê destnîşankirin yanî tê xuyanîkirin yanî ev rikberî wê encamne baş dest bixê lê heta niha ne diyar e hîn dem baş heye jî ji ber Erdogan bi xwe jî kesekî pragmatîk e gelekî yanî ew dikarê Gelek guhertina di şev û rojekê de bike. Em dizanin çawa Ixwan el Mislimîn di şev û rojekê de wî dev ji wa berda yanî gava kaxetek ku ew sûd jê negirê diguherê yanî ev di hinekî pragmatîkiya li cem wî belkî karibê leyîstika siyasî bike yanî hîn dem baş heye ku mirov bêje kî wê bi ser bikeve. Belê. Belê Doktor em ê rewşê bişopînin bizanibin dî çê bê gelo. Doktor Zara Salih akademîsyen li bajarê Birmingham ya Brîtanya. Doktor demekî xweş. Dem xweş spas.